Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên hêja. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Tilzîwan kirî yê girêdayî bajarê Qamişlo. Em ê derbas bin nava gund bi hev re bibînin dayikê vî gundî çawa jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demek xweş bi me re derbas bikin li gel me bin. Sibate bi xêr ya. Ehle û sehla ser çava hûn bi xêr hatîn. Sax be xêra Ser çava hatîn. Tu çawa yî? Baş im elhemdullah tu sax bê Xwedê ji te razî bê. Navê Hûn te bi çawa xêr? ne? Walla elhemdullah tu baş î? Navê min Asya ye. Asya yî. Emrê te çi qeys heye? Emrê min 68 sal. Maşallah emir dirêj be. Tu sax bê Xwedê ji te razî bê. Tu ji berê dil vî gundî ne? Na wala min maşoqê bû mala bavê min maşoqê ne. Erê erê. Lê me min li vê dê mêr kiriye. Hîn mala bavê te jî li gund e. A elhemdullah. Ca te bavê te ew. Bavê min û diya min çûne rehmetê lê birayê min Stas Ridwan a, Evdila ya, birayê min hemû li wê dirê ne, ehlê min, xwehê min hemû li wir in. Çend zarokê te ne? Xwedê heşt in, çar keçik in û çar kurik in. Erê erê Xwedê baş te bêre. Em dibînin te hine nerm kirî tu çi dikî? Erê berê me li xwestinek ya, me xwe hine kir. Erê erê ser xêrê birevî. Ededê me ne em serê xwe hine dikîn. Erê. Û êşê derdixê qenca ji bo xweşikbûnê jî û ji bo êşê derdixê ji bo çava qenca ji bo êşa serêkî derdixê. Erê erê destê xwe jî didê nigê xwe. Xwedê em lingê xwe dixin em destê xwe dixin erê wela. Yanî êşê dikişîn? A gelekî qence derman e. Ê baş e wela hina te gelekî xweş kir. Îca hûn di serê bûka hîn didin bûk di serê xwe didin. Em telha wa dixin. Wa ew roja hinê. Em nîvê destê bûka dikin. Ê. Û em perayan zêra tiştekî dixinê de a lîra. Erê erê. Û em li telha zavê jî dikin. Erê. Erê bi xwedî. Wala baş e. Em rojekê vê cih hinê çêdikin ev ededeke nû e. Ê. Em rojekê hinê çêdikin du roj tê re çi nû ka em dawetê çêdikin. Na yadê hine ne adetik ne hine ji berê de heye. Ne adeda me ye carê êvara dawetê hine bû. Niha berî dawetê bi du roj e em çêdikin. Erê ji bo teswîrê ana erê ne wek berê erê bes hine adetê me yê berê ne. Erê berê ev ya kevn e erê. Erê erê. Ji berê ev hine heye. Li gund hûn çi karî dikin, hûn çi şixulî dikin, ji sibehê diradibin? Xwedê me em ê çi karî bikin, Xwedê me heywan jî terikandine, heywanê me nînin. Em şixulê xwe yî malê dikin, şixulê gunda ye û xilas nabî. Çima we heywan terikandin? Gund bê heywan nabe. Erê wellahî çêlekê min sê çêlekê min carî hebûn. Ê min lê min têşin ez nema karim. Erê erê qîz Min sê çêlek dotîn, min nanê tenûrê çêdikîn. Me cil bi desta dişiştîn, me zarokê me ser hev bûn, em teebîn. Ê vê cenha min nema kar. Yanî hîn kar ew kar, hîn wilo Xwedê berê kar karê erê xwe wela dikin. me kar gelek heye, yê gunda gelek heye. Em savar dikelênîn, em jev digirîn, em dibine aş. Erê bi Xwedê em gelekî teeb in, gund in. Karê gund zehmet e. Erê welah zehmet e lê bes gund xweştir in ji beled. Gelekî xweş in. Bêhna gunda xweş e, hewa gunda xweş e. Gund gelekî xweş in. Sebra me niha xaniyê me li Qamişlo jî sebra me lê nayê. Em elîmiyê gund in. Yanî tu dibêjî inu jiyana gunda ji a bajara Erê bavo. Erê wela xweş e. Ehlê beled xwe li gund digirin têne mêvanê me, rojekê em bê mêvan namînin. Ne? Erê wela. Hemdillah. Zarokê te li beled min dizewicin? Xwedê zarokê me na wela birayê me li wir in têne cem me. Erê. Zarokê te li vir giş li gund in? Li gund in a. Ê de baş Xwedê wa ji te re bihêl Rabbî. Xwedê ji te razî. Ê de baş yadê hina xwe bikemilî û îro tê here dawetê ser xêrê bi. Erê wela me çina dawetê. Ez pîrka zavê me û ez pîrka bûkê me. Erê erê de ser xêrê bi Rebî. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Ser çavê me hatîn ehle û sehla. Ana em xatirê xwe ji te dixwazin. Ser çavê me hatin oxir bê. Sax bi Rebî sax. Qewet bi ji te re. Sax bî Xwedî ji te razî Çawa yî? bî. Sax bî Alî rehmet dî û bavî we. Navê te bi xêr? Xensa. Xensa. Xensa tu çi karî dikî îro? Xwedî îro em kara xwe firavînê dikin, mêvanine me hene em ê ji xwe re şamboreka çêkin, Erê. em ê xwarina xwe çêkin. Erê. Şamboreka hûn çilo çêdikin? Xwedî em sibeha dirabên em pîvazkê xwe hûr dikin û bexdûnsa xwe û goştê xwe. Pêşî pîvazê xwe dikewtêne Erê. û pey re em goştê xwe jî dikine nav de û bexdûnsa xwe li erdê dikine nav û dermana Erê. ta cemdê û şamborekê xwe aha li xwe şik dikine xarêk. Erê. Dikine qalib da û em çêdikin. Erê Erê erê. wala. Destê te sax wala Destê te sax. şamborekê te xweşik Erê xuya. wala hem hal û girkê xwe dikin heta hevîdê me hevdû diberdê. Erê. Tu ji gundî tu ji berê tu ji vî gundî Xwedê ji yanî? pêşî û talê em ji Tilzîwan e. Tu ji Tilzîwan A. Erê erê. Em li vir in. Emrê te çi qeyse yî? Xwedê got ez piçkî jî bi emrê xwe nizanim min sed kir bê min deh kir bê nizanim. Niha zarokan nû çêdibê disecilin nizanin tarîxî xwe. Ê me nizanin. Ma berê ê we jî navê we nedisicilan qey nedikirin? Kes zanî min Xwedê medrese jî me nexwendiya. Te nexwendî? Na na em nekirinê ê mezin em demirîn. Erê erê. Şixul û bas. Zarokê te hene? Na dê keçik e. Keçik e. Dê û bav wefat bûne. Xwe li ser xwe û bira me em sax. Erê erê. Mala te yî ji berê tu li vir. Mala min e û ez û ê biçûçik û pîreka wî zarokî hene em tê de ne. Erê erê. Jiyana gunda xweş e? Xwedî jiyana gunda heyat e. Erê. Jiya bavê beled e. Ê beleda li her û li rehetiya xwe digerin. Ê gunda gon vê herekê nekin me bexçekê me û tiştê me. Erê erê. Maşallah em weke bistin. Em weke bistin. Heywanê te jî hene tu heywana xwe dikî? Heywan berî hebûn me firotin. Erê erê. Erê bi Xwedê. Sibehê radibin karê xwe, şixulê Sibehê xwe. dirabin, em hewşka xwe paqij dikîn, em dorê xwe dinahav, em ji xwe re şînê xwe dineqînîn. Em xeriqîne li gunda. Ne? Ha. Jiyana gunda xweştir e ji a Heft qet a xweştir e. Ew ê ku rehetiyê bigerin dawa beled dikin. Erê. Gund heyat in maşallah. Şixulêkî li gunda maşiya. Erê. Wekî di karê çolê dernakeve karê çolê. Kesî wek em çol nekir. Bas hew bî. Mixtiyê we, bexçê we ji derve jî tune ji xeyrê hewşê. Na li derve nînin lê bas me çol me bi heq dikir. Tovirik ma tovirik û nîsk û pambû. Vêca niha bira hew dihêlin. Erê erê. Bira Karê malê tune. Ê me. Ê berê xweş bû çiqa yek kar jî dikir xweş bû Heyat bû. derdiket çolê. Televîzyon nebûn ev telefon nebûn. Tiştê heye kete va telefona. Te çîrokek digot saetkê tu pê diwenisî. Ew çîrok heyat bû. Ne? Niha bûna tu çê malekê tu dibêjî ji xwe re wenisim heta êvarî alo alo ye. Tê çi jê fêm kê? Tu va çîne me. Berê hûn li hev rûdiniştin we çîrok ji hev re digotin. Selfe digotin xweş bûne û selfê berê. Niha bû telefon terê malakê ev tu li hayê wilo ye. Ji xitiyara bigire heta bi ciwana. Ya me. Şevhêrkê berê jî hûn rûdiniştin lîstok jî hebûn. Heyat bû. We we çi dilîst wexta we şevhêrka xwe derbas kir? Hinek bi rica hinek bi qeremaça ê min ji pêşî dest ji qeremaça we nakim. Erê. Na na. Bas av rica ma rica ji xwe wensa xwe pê tanîn. Ev bû tiştê berê ev bûn yanî. We berê tentene wana hûn we Neqiş. Ha ha li ser kaboka ha bû neqişê xwe çêdikirin. Wan pakawa jî bizmarkî ve bûn qabilî wa. Erê erê. Berê heyat bû qubanî. Yanî hiqa zehmetî hebû min e tu dibê kehrebe jî tune bû ber lempê bes tu dibê jiyana berê xweştir bû Xwedê yek kesî mirtah weke min bû. te'b nexwar. Hêz neke ez berî kehrebê. Erê. Lampa xwe me sibeha çişt. Me lampa kat kiriye me lev da lev da me lampa xwe çişt. Erê. Me tişe gaz kir ew ji bo êvarî. Erê. Ew lampa bû. Û bapor bû diyan derzî li elemê dan rojê 25 caran me ew bapor pê dixist. Me xweş bû. Em aciz nedibûn. Ê çima derzî te papor pê dixist? Gaz nebûn. Wê dema diya ma re bena gaz nebûn. Ê derzî me ne derzî li elemê dixist çima Ew ê hazir nebûn. Te dikeland, te dieqimand. Heqa spirto me leymû diz me tavê te ser heta dieqimî û kêlikê dûa dikelî û li elemê dan. Ew dema me xweştir me bapor 20 cara pê. Niha gaza ji me nayê. Gaza ha. Hingî kul û qehr çêbûne. Me dixe salê tometî kin. Ava te ji xwe re tê ber destê te. Û li zed kete dinyayê bes weda nexweş e. Erê Xwedê Rebbî dûrî we ji vî mêrkî re jî nehêlê ji Erdogan re. Piştî vî şerî va weda nefsî nema û hetayê vayê ku baba bi xwe nefsî nîne. Berê tu kevçik nîsk danî ber xwe biçek zatera û çayê tu mirtah bûyî. Niha nefsî nemaya. Yek ber va xorta dikevê ber va keçika dikevê ber ku me maleka ku hêtikî bikevê hew karê avakî. Ma wilo ye ne wilo ye. Li zeta berê heyat bû law. Niha ji binî xweşî nîne. Ê dûrî we dûrî we ku bêxweşî heye de rûa dikê. Ka xweşî? Me xweşî nedîtiye. Bes dîs heyata we xweştir e, jiyana we xweştir e, hûn li gunda piçkî besafet heye. Elhamdulillah ba baş e baş e. Dîsa paktir e. Ê de baş e, saeta te xweş. Ya we jî xweş tê. Û xwarina xwe bikemilî, mêvanê te hene şamborekê xwe xelas. Ba bijî firavînê bixwe. Sax bi Rebî te. Em xelas bin mê vegerin cem te. Wela hûn vegeran. Saeta te xweş û bi xatirê te. Ser çavê min, ser serê min, ehla û sehla ji wir heta biryadê û ser çava. Merheba. Ehlan ser çava. Tu çawa yî? Canê te sax bê, Xwe Teala dîn û îmanê bidê te. Navê te bi xêr? Sî'da. Sî'da, tu çawa yî? Tu baş î ya de Baş Sî'da? elhemdullah. Heta te çilo yî? Baş elhemdullah. Canê we sax bê, hûn ser serê me hatin, hûn ser çavê me hatin. Yadê emrê te çi qeys e? Do şêstiya, do şêstî wada ye. Tu ji ji wexta tu yanî ji biçûkanî tu tu li vî gundî yî wele tu ji cîkî dihatî li vir Na ez zewicî? ji Enteriyê bûm a li vir mêr kir. Erê erê. Erê. Çend zarokê te ne yanî? Sê şeş zarokên min, sê keçik û sê kurk in. Erê erê. Tu ji xwe li ber rokê rûniştî te li vir li mêj dikir. Em li mêja xwe li vir dikir, geyaya, hewşa, gundên, gund xweş in. Berê me heywan xwedî dikirîn, me çêlek xwedî dikirîn, me mih xwedî dikirîn, me mast çêdikir, me penîr çêdikir, me savar dikeland, me navê çi ye me savarê xwe jew digirt. Yanî beled xweş e. Ne weke belede gund xweş in. Gund xweştir in jiyana gund. Gund ji beled xweştir in. Erê erê. Her tiştê we we bi destê xwe çêdikir. Her tişt xwezayî xweştir in. Me mireba çêdikir, me bacan çêdikirîn, me heme tişt yanî ji malê bû me çêdikir, penîrê me ji malê bû, mastê me ji malê bû, hêkê me mirîşkê malê bûn, hêkê me ji malê bûn. Me nanê tenûrê çêdikir. A me hevîrê dikir. A sibeha dirabû me hevîrê xwe dikir û hevîrê me tirs bû me dibire devê tenûrê me teşek nan tanî. Em çûne pembûa, em çûne nîska, em çûne qera heserê me çiwal dibir û em çûne ser gîna. Me tanî ji bo me bikine tenûrê de. Erê erê we nanê xwe çêdikir. We xwarina xwe jî ser agir çêdikir. Berê xaz nebûn. Papor bûn, tifik bûn. Me nîvê cara me xwarina xwe ser tifikê çêdikir, me cilê xwe ser tifikê me dişûştin. Xweş bûn yanî gund. Ev çemê me gelkî av tê re dihat. Em çûne wê dê me sobê xwe dibirî me dişûştin. Me nîvê cara cilê zarokê xwe dibirî me li wê dişûştin. Ser çem. Xweş bû. Serê zaroka jî we ser çem dişûşt. Na me serê ha neşo me cilê wa û me sobê xwe tiştê xwe birin devê çem şiştin. Erê erê. Berê bîr wilo gelek tune bûn bi dewla bû çem xweştir bû. Erê erê. Dewla dînemo nebûn kehrebe nebûn me bi dewla av dikişand. Erê. Erê wella. Ji ber wilo we çû ser çem we çekê xwe wana we ser çem dişûştin. Erê wella. Xweş Erê xweş bû. Gund jiyana gunda tim Xweştir e ji a belede her tişt tê de xwezayî ye. Na na em derdikevin ji xwe re, em li serê wa dixwe, serê wa erda dirûnîn, civata me digê hevdu, em ji xwe diştexilîn, em behsa berê dikin, em bê berê halo bû, berê wilo bû, berê çika me yî berê jiyan ha xweştir bû. Yadê berê wexta tu zewicî dawet ji te re çêkirin? A a. Dawetê berê çilo bû? Ê berê jiyên ha xweştir bû, kemançe bûn. Kemançe bûn? A a kemançe bûn lê dana ne wek ên ha bû, dahol û zirne bû, kemançe bûn. Û çend roja dawet berê rokê du roja sê roja dawet Sê roja çar roja dawet çêdikirin. Em ser doşekê rûnandin de weke niha bû digot sê roja ser doşekê nerabin. Em bi qedir bûn ser doşekê dirûniştin heta sê roja xwarina me dihate ber me. Erê erê. Hine jî çêdikirin, hina te çêkirin. Roja ku hine çêdikirin, wê şevê li wir bîn, berxikî bi xwe re ênê heke herekî, wê şîva xwe çêkîn, wê şevê cemala bavê bûkê wê ne û roja tekê bi xêr biadê herin. Xelata bûkê jî bi xwe re tanîn. Aa, xelata bûkê tanîn. Ew kar ji ehlê bûkê re şer jê dikirin. Erê şer jê dikir û tev dixwarin. Ew roja xwazgînî dihatin xelata xalê, a ber derî, ew jî. Ya ber derî hebû, ya xalê hebû. Ew li devê derî distendin, xirat nedişt derxe heta. Digo heta xelatê nedê em hin bûk derkevin. Eywa. Erê. Berê seyare hebûn, hebûn seyare. Seyare hebûn erê. Bi bist eba li me dikirin. Eba Serçav. Erê wecihê me dihat kirin. Ne weke niha wilo bû. Îca hûn dihatin, mêvan li vir giş li bende bûkê bûn, dawet çê dikirin. Aa, dawet çê dikirin. Zava çû ser qehvê xanî, ser kursî, kursî dibire ser xanî û zava çû wê derê. Wê cê wê qûndera me ji lîgeyê vekin zarok wê birin zavê re û yê saeta zavê danê ji bûkê re. Ew çima ev ev çi adet bû? Ev zav adetê ay berê wilo bûn. Qundere çima dibirin? Ji bo ku pera bidin. Ha. Ji bo ku pera bide zaroka û saeta zavê ji tanî ji bûkê re, wê ji bûk jî pera bide zaroka. Erê erê wala adetê we berê xweş bûn. Erê wilo bû wala. Erê erê. Mamê dikin. Ê de baş yadê wala min gelekî kêf xweş bûn îro em hatin mêvanê te. Min ser çavê min hatin ya ehel û sehla. Xwedê pêxember ji we razî bê û ser çavê min hatin ji wê dê heta vê derê. Sax bû yadê tu sax bû. Ana jî em xatirê xwe ji te dixwazin û. Ehel û sehla ser çavê min. Sax bû Rebî tu sax bû yadê. Siba te bi xêr yad. Tu çawa yî? Navê te bi xêr yadê? Navê min Hafîza ye. Hafîza? A. Navê te gelekî xweş e. Yadê emrê te çi qêse ye? Ê bi Xwedê emrê min belkî gihayê şêstî. Şêst? Erê wela bi Xwedê. Ma niha zarokê me mezin bûne. Zarokê te emrê wa çi qêse ne? Ê wela ez nizanim zarokê. A mezin kengî çêbû? Emrê wê çi qêse ye? Ya mezin wana bêre diştexilin ew ya mezin e. Erê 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 ew emrê wê na 50 heye. Erê. Emrê te mana tu heftê yî. Erê erê. Çend zarokê te ne? Wela pênc keçik in û çar kurik in. Xwedê wa ji te re bihêl Rebî. Yadê tu ji berê dil vî gundî yî? Na wela. Ez li xeybî bûm, ere bavê min li xeybî bû. Xeybî bû. Min li vê dê mêr kir. Te li vê de mêr kir. Erê erê. Îca berê we kar û şixul dikir ana tu te'ban xuya yadê. Zanê law. Te ekîd berê karê gunda we kiriyê te te'b diyê. Me nêzk çinîn. E. Me wezaren dik diweşandin. Wallah. Erê erê. Û me xwedê sê key dewm dikeyandin. Beroşik şîrezî germ kim, teştê de sar kim, wê şevê wezî meyênim. Sibehî min dikeyan. Erê wallah. Û bi Quran sê çêlek jî diduhtin. Çêlek û nehgonek. Wallahî. Û min cil şiştin. Min tenûrik nan çêdikir layê di tenûra. Heta bi vê dê zevî diçikiham. Uflet û hingî niha çûne rehmetê. A xeswam û xezûrê wan e. Û em ê vê em ê hewşê malin, em ê xaniya malin, em ê firexa şon, em ê mêvanekî di vir e em ê xwarinê çêkin, em ê heta êvar em şipê bûn. Xwedê wekala. Xwedê em ji vê dê em çûne di hidûd birdî me tanî me dikire esîr. Wellahî min pênc esîr çêkirin. Pênc. Wellahî alem dihate darî we digot ma çilo çêdikî. Wellahî. Û şixulek nema got me nekir. Ne Xwedê ne çolek ne şêfek ne werzek ne verê ha lê na na. Ew berê xweş bû jî yadê ne jiyan berê ji ana xweştir bû tu çi Jiyana hingî xweştir jî nebû. Heft xwezî vîngî. Heft xwezî vîngî. Wellahî ez fêlka naçim beriya heyvek çime cem texto Şamî. Zanî ez ji. Em ji vir ve bi teyareyê çûn, ji vê ve teyare bi destê me neket. Em bi basê hatin. Ez ji jev de ketim, ez dema hesabê miriya bûm. Di wê riya berê ve naçin. Ji me daş. Dirêke dî ve tê vê ew rê ne xweş e. Erê wela. Ana ana yanî tu dibêji berê xweştir bû. Berê we te'b didî, hûn dişixulîn, heywanê te ev qa hebûn, zarokê te pir bûn jî bes we karê xwe dikir, hûn hûn mirteh bûn ne wek ana. Heft xwezî bêngî. Erê. Ana çilo bi jiyana gunda ji a bajara xweştir e ne? Weh weh. Ana zarokê min Di dor li bajêr in. Dikin û nakin naşime cem wa. Sebra min nayê. Wellahî sebra min nayê. Di dua şiqa de na em dizanî îro kengî ya esir, kengî ya mexreb, kengî ya ez naçim. Dikin û nakin ez naçim. Xweştir e, hewşa te, dora te gişt dar in, şînkayî ye, hewa paqij, li gund. Îsal hejîrê me ji vê darê kirin. Hema şînî xweş a. Wey hûn dikin miraba hejîrê wê. Na wallah me dane cîrana. Te bela kir. Erê wallah. Ê de baş saeta te. Xwe team nekir ya te xweştir nekir em miraba û ne tişt e. Me dane va cîrana me got gunehên çavê ya tê de ya. Ê de baş ya dê saeta te xweş. Ya te xweştir. Xwedê qeweta te li te ragire. Xwedê bi Xwedê eyb ez wesfê xwe bidim. Şixulê ku berê min dikir min sed pez didoht. Mala bavê xwe. Sed serî pezê we hebû. Sed pez erê bavê min. Erê. Min dot. Ez î doşim çolê li milê xwe kim û ez î êm. Tu çû bêriyê. A a. Ez çûme bêriyê. Bêrîvan bû. A ez î ême malê bi genim jî kim. Û nû dihata dihata havê min got a min. Te ser agir germ dikir ji derve? Erê wela. Wela li derve. Şixulê berê hemû li derve bû law. Ev tiştê niha hal we ne. Wê ji zanê niha çi got. Wê cilê we dikine xesanê de. Wê şon. Ay wela min patilîna mirina ay. Na xwe berê me çilo dikir. Sibê heta êvarî ceng bû rûne Sibê heta êvarî min şipê bûn. Wallah wallah hesreta me bûm kelîkê rûnin. Wî xwedayî ez çûma navê çi eşêfa nîska Hemza li destê min bû şîr vebû. Çûçik bû. Ez nedihatim nîro bang da cana hêya çolê bû. Vece min got hatim min dayê de digot beraq tavêt. Min şîr vekir, min ser mas xwedî kir. Tê te'bê û germ te dide. Te'ba berê zanê hebû heta divê bes lê xweş bû şîr. Xweş bû. Erê wela. Ana jî dîs tu li gundayî, gund xweş in ne wek bajarayî. Ana jî tu mirtah î, tu li mala xwe yî. Erê kar û şixul wek berê nemayî ji ber tu bi emir mezin bûyî lê tu li gund î, tu mirtah î. Zanê ez têşîm ev du salê me li erdê me. Xwedê te şefa bike Rebî. Ev ranê min î stû şikest. Û xwîna me gurçikê me xwîna wan nadixeyrênin. Xwedê te şefa bike Xwedê ji te razî bê. Ê baş yadêm gelekî kêfxweş bûn. Qurbanê. Me te dî. Çavê me hatin ahlen û sehla. Sax bi Rebî. Em ê ana rabin herin û bi xatirê te. Ay sed carî oxir bide ka dî qedeha qehwe vexwin. Kaka Ferhanê vê qedeha qehwê vaçê peçê. Belê temaşevanên hêja anha em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demek xweş bi me re derbas kir. Heta xelekeke nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de, niha jî bi xatirê we.